پشتی سالێکی ji dawî operasyona serbazî ya Tirkiyê çekdarên opozisyona Sûriyê li dijî Rojavayê Kurdistanê, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan careke din gefand xwe bi pêkanîna operasyoneke nû li dijî Rojava. Erdogan ragihand eger sozên bi Tirkiye re hatibûn dayîn pêk neyên, operasyoneke nû li Bakurê Sûriyê dê encam bide. Gefên Erdogan matirsiyek li cem pêkhateyên deverê peyda kiriye, got dibêjin ew naxwazin ezmûna dagirkiriyê û koçberiyê dubare bibe. Dixwaze ana vê de ji tehdîdata divê dekê bajarê me dixwaze vê dekê jî alê vir jî koçber bibe. Ê xwedê ev tirsa ketî zikê min e di birastî. Alem yani çi Kurda dixwazin em nizanin. Alem nemazan pê bê çi bikim. Kurd bireve nemazan yani cî Kurdar nema. Herim Kurdî cî jwar nema. Herin Şamê bên girtin. Navenda Feratiya Lêkolînê eşkere dike ku egera pêkanîna operasyoneke serbazî ji hêla Tirkiye ve nedûr e. Nemaze goberiya niha gefên Erdogan li Efrînê girê spî û serêkaniyê pêk hatine. Lê di heman demê de biryara Erdogan girê dayiye bi helwestên navdewletî herûha encamên hilbijartinên Amerîkayê. Mero istimahat nake yani mero dûr nake got Tirkiyê dînîtîkê bik yani divê mecarê de lê radeyê dewlî ew texmîna min dê kefîl wê ew bî yani taybet piştî van meselê intîxabata Kagwê rewşa Amerîka wê çawa be gelo wê li gorî yani helwesta wê serêkaniyê û girê spî be ya jî wê bêtir bijîne bi ser Tirkiyeyê de. Di nehê cotmeha sala 2019 de artêşa Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê operasyoneke bi navê Kaniya Aştiyê li dijî bajarê Serêkaniyê û girê spî pêkanî. Di encamê de her du bajar hatin dagirkirin û zêdeyî 300,000 kes jî koçber bûn. Tevî got birêkeftinekê di navbera Tirkiye û Amerîka de şer li dijî Rojava hate rawestandin û Hêzên Sûriya Demokrat 32 kilometran ji sînor vekişiyan lê Serokkomarê Tirkiye dibêje rêkeftin pêk nehatiye û ew ê operasyonekê pêk bîne. Lava Saet, Kurdistan 24, bajarê Qamişlo.